Jiyana nû, dimeşim. Di çavê te de rê rêwî ne û ji bêrîkirinê digirîn û dîmen ber çavan karwanên rêwî ne ji bona warên koçkirî berdewam dinalin. Ji te re şewata min, kovan û helbestên min. Ez ji leylanan re teyr û ferat im. Di bijangê te de giha û robarekî dixuşe û di bijangê min de zivistan bi meznayî dize. Xemê Nisrînê bi hêsrê xwe dad malim û di hundirê gula lihevhatî de bi hêz dinalim. Di dema tenahiyê de xwe tevlî te dikim, xweziyên me sirûd dibêjin û mizgînî careke din vejîn dibin, ser sînga te deryayan xwe dirêj dikin û kenar û kendav vedihesin. Xemên min bi xemên te re man dibin. Dema ku bêdengiyek tê min, bêdengiyeke kûr û dûdilî. Di nav memikên te de purteqal gulgulî dibin û ser bilindî giran de buhar distirin. Di nav memikên te de purteqal gulgulî dibin û ser bilindî giran de Buhar distira, perwîn di hembêzên min û te de dixuşin û stranên dirêj xwe bi me dibînin. Ji xemgîniya te re ew riya dirêj û ev pirsa vekirî û ev tiştê qet çênebûyî. Ma tu nîgaş û ramana xirşî û gumaniya ku bi derbekê gumanên pûç dihêre, te bi nav dikim. Awazeke xwedan zimîneke biyan û çemeke di bîrê kesên winda û tîpeke sêwî ser serê gotinan, zengila bîranînekê di bîrê salan da. Bi mestbûn ronahiya di dêmê te de digirim. Dema bi peyalek mey mest dibim. Reyhanan qirkê xwe dirêj dikin, bû nêrgizan û ewrên yên digerin di ezmanê çavê te de. Bi bihnin xwe pencerê hêvî vedikin, bû şahiya xemsar pêşwaz bikin. Stranên cîgehê min mişext dikin. Di hundirê me de bi axîn derdikevin. Rêwên riwên me kolanên penaberiyê ne. Xewa aliyên dûr ser milên me tê. Bangên me rengên ramanên me ne. Stranên lerzok in, me ji nû ve ava dikin. Dîlê ezîtiyê me. Lawê qerpalixê me. Hewesdarê me ya pepûkan im. Welatek dagirtî birîn im. Dîlê ezîtiyê me. Lawê qerbalixê me. Hewesdarê me ya pepûkan im. Welatek dagirtî birîn im. Dîlgirtî şoreşa hêrsdaran im. Helbestvanê mereqên dîn im û di min de jineke ji sêwirê avê pêk tê. Min dixapînê carcaran. Min girê dide bi werîsê ramanbûnê û min herdem dike xefkan da. Gefên binkeftinê ser min dibarîne. Gelo wê ez wek rêwiyan bikevim? Wê kengî dilê wê biweste bo ku mestbûna xaziyan xelatî min bike û ser rawestgeha agirên evîna min raweste?